Bi gotina netew-dewlet dijminahiyê li jin û zarokan dikin. Bi vê yekê endama Koordînasyona Kongra Star ya Kantona Firatê Peyman Elûş qala bûyera kuştina Narîna 8 salî ya li Bakurê Kurdistanê û komkujiya li gundê Girik a Kobanê ku têne kirin, zaroka bi navê Narîn jî jê filitî kir. Peyman Elûş anî ziman ku yekane rêya xelasiya ji zîhniyeta pergalê, Banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apoyê. Her du narîn in, her du zarok û bê guneh bûn. Yek ji wan bû qurbaniya zihniyeta qirêj ya netewdewletê û ya din jî ji êşên dûrbûyîna ji dê, bav û malbata xwe re ma. Di 21 Tebaxa 2024 an Zaroka bi navê Narîn Guran a 8 salî li bajarê Amedê yê Bakurê Kurdistanê winda bû. Piştî 19 rojên lêgerînê cenazeya wê di çemekî de hat dîtin. Heta niha jî kujerê Narîn xuya nebûye û desthilat her gavê li ser bûyerê dinixumîne. Li aliyekî din, li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê, dewleta Tirk di 16 Adara îsal de gundewarên Kobanê bi dijwarî topbaran kir. Di encama bombebarana balafirên bê mirov de, malbateke ji gundê Girik, ku dayik, bav û neh zarokên wan bi temamî hatin kuştin. Ji wê komkujiyê tenê zaroka wan Narîn a neh salî filitî, ew jî bi giranî birîndar bû. Ev her du bûyerên ku du zarok ango du narîn bûn qurbaniya wê û jiyana wan hat tunekirin, gelek pirs û nakokiyan di hişê mirovan de ava dikin. Endama Koordînasyona Kongra Star ya Kantona Firatê Peyman Elûş bûyer nirxand. Peyman Elûş diyar kir ku hişmendiya dewletên netew sedemên bingehîn yên bûyerên bi vî rengî ne. Jixwe her du narîn jî Merîkanê bêjê Di encamê hane ku dagirkeriya hane ku li ser Kurdistanê hatî kirine, zihniyetê hane ku li ser Rojhilata Navîn hatî ferz kirine, di heman hişmendiyê de her du narîn hatin qetilkirin. Peyman Elûş anî ziman ku hişmendî û pergalê jiyan û xeyalên Narîna Kobanê tune kirine. Zarokek ma ew bûyera Narînê jî bûyereke pir bi êş e. Hîro Narîn bê bav e, bê dê ye, bê malbat jiyan dike. Yanî dixwazin bi vê zihniyetê tevahî zarokê Kurdistanê ji mafê wan bêpar bihêlin. Rastî pir bi êş e. Di vê temenî de derdora wê malbat bi giştî were qetilkirin û tenê ew bimîne. Yanî xewn û xeyalê Narînê bi giştî tune kirin. Peyman Elûş da zanîn ku tenê bi banga Rêber Apo wê dawî li hişmendiya netewdewletê were. Xelasiya civa hişmendiyê ji dagirkirina li ser civakan tê kiriye, parçebûna malbatan, ji maf hiştina jin, zarokan, yanî xelasiya wê, yanî xelasiya sedsalê banga aştî û netewa demokratîk e, banga civakeke demokratîk e, proja Rêber Apo ye, proja konfederalîzma demokratîk e ku tenê xelasiya ne tenê wê ê Kurdistanê bê. Ne tenê yê Kurdan bê ye, xelasiya tevahî civakên hîro ku di hîro jiyan dikin.